Penaberekî siyasî Rojhilatê Kurdistanê nêzîkî deh mehan e ku li Tirkiyê girtiye. Ferhad Xelîlzade xelkê bajarê Urmiyê meha neh ya sala 2022 ji Başûrê Kurdistanê ve diçe bo Tirkiyê ku ber bi Ewropayê biçe. Roja 22 ê meha neh ya par li peravên Tirkiyê hatiye girtin û ji vê demê ve li kampa Îzmît ya Tirkiyê girtiye. Zibeyda Mizûrî hevjîna Ferhad ku serdana Tirkiyê kiriye û hevjînê xwe dîtiye. Ji tora medya Rûdawê re got ku Ferhad tûşî nexweşiyê bûye. Rewşa tenduristiya wî ne baş e, hetanî niha jî tu biryarek li ser çarenivîsa wî nehatiye dayîn. Daxwazê ji Rêxistina Penaberan ya ser bi Neteweyên Yekbûyî û rêxistinên mafê mirovan dike ku alîkariya wî bikin ji bo ku hevjînê wê bête azadkirin yan ji bo welateke din bête şandin. Ferhad Xelîlzade sala 2010 ji Rojhilatê Kurdistanê derdikeve, 12 salan penaberê siyasî bûye, li Başûrê Kurdistanê rûniştiye. Hevjîna wî dibêje, egera radestkirina wî bi Îranê jî heye, ji ber ku endamê hizbeke Rojhilatê Kurdistanê ye, metirsî li ser jiyana wî heye. Ferhad deh mangel Tirk hatiye girtin. Tirko ji Izmît girtiye. Yê li Izmît hatiye girtin netîcê wî ji diyar niye. Ferhad bi xwe siyasî ye. Metirsiya Îranê ya li ser jiyana wî. Yê dibêjî dê te dem ev Îranê. Hindî bêjin layê tenduristî ji ve Ferhadê baş niye. Zor zorê xirab e. Bes ez şêm bibînim û ez ê wî zorê xirab e. Ferhad bi xwe êşa dilê vegirtiye tu wêrê de zext vegirtiye. Ez dawayê UN'ê dikem, ez dawayê peywendîdaro dikem, ez mafî mirovo dikem, di hewara min werin, ez jinek im tenê me. Ferhad jî Xwedê hey û ez. Vêca ez hez dikem hor û kariyekê bo min bikin, zelamê min li wêrê azad bikin.